Ez dixwazim bi Kurtî bala bikişîn me ser ewan deriyên sinûriyên ku Rojavayê Kurdistanê gel aliyên welatên cîran yan jî gel aliyên hêzên nava Sûriyê jî hene. Deriyê Sêmalka take derî tmînîtin yan jî mabû ku weke nefesekê bû Rojavayê Kurdistanê ew jî hatiye girtin. Ez dixwazim bi Kurtî deriyên nêvdewletiyên Rojavayê Kurdistanê behez bikim pişta diçîne deriyên navxweyî Rojavayê Kurdistanê. Hinzanin deriyê Pêşabûrê hate vekirin li gel Sêmalka bi biryara Serok Barzanî piştî ku rewşa Sûriyê têk çûyî bi sedan hezar aware hatine tefaxa Herêma Kurdistanê de û harîkariyên nêvdewletî li gel harîkariyên serbazî bi vê rêyê diçûn Rojavayê Kurdistanê. Pêşabûre li Aliyê Başûrê Kurdistanê ku dikevîte sinûrê îdareya serbexweya zaxweyan jî parêzgeha dû ki li gel Sêmalkaya li beramber wê li Rojavayê Kurdistanê dihî dawî mohilat bû heta şivê dî saet 12 şevê her kesek ku asêma bû li Herêma Kurdistanê dixwazî vegerê Rojavayê Kurdistanê yên ku li Rojavayê Kurdistanê asêmana îqameya Herêma Kurdistanê yan Ewropî yan nastameya nêvdewletî heye dikarin vegerin û piştre derî hatiye girtin. Piştran diçîne Rebî'a li sinûrê li gel Iraqê li Aliyê Rojavayê Kurdistanê jê re dibêjin Telkûçer. Ev deriya jî ji 2020 ve hatiye girtin. Bi vîtûya Rûsya qebûl nakin ew deriya bihête vekirin weke deriyekî bû bû gihandina alîkariyên mirovayetî. UN gelek car Encûmena Asayîşê Rêniştin serkiriye lê bi vîtûya Rûsyê razî nabin ew dergîhe bihête vekirin. Em dê behsê wan deriyan ken yên ku bi dirêjahiya sinûrê Rojavayê Kurdistanê li gel Bakurê Kurdistanê û Tirkiye hene ev deriye hatîne girtin piştî têkçûna rewşê li gel rewşa Sûriye bi bêguman lê dinke biha bêjim ka kîjan û boçî hatiye vekirin. Meselan deriyê sinûriye Qamişlû heye li bin destê hikûmeta Sûriyê ye rasta revberiya Xweserî nizanin li bin destê yanî Qamişlû kontrol ket yan jî li bin destê revberiya Xweser e. Lê yek tişt heye hindek parçe hene hindek navçe û mihal û gerek hene li bin destê hikûmeta Sûriyê ne. Ev ca beşekî ji wan ew e ew xeta ku Qamişlû li gel Bakurê Kurdistanê girê de deriyê sinûrî heye bin destê hikûmeta Sûriyê lê girtiye. Deriyê sinûriyê Dirbêsiyê jî hebûye lê ew jî girtiye. Kobaniyê jî hebûye lê ew jî girtiye. Deriyên ku hebûyne û niha vekirîne Girêspî û Serêkanî ne. Bûçi her du vekirîne ji ber ku niha her du bajar Serêkaniyê li gel Girêspî li bin destê hêzên opozisyonê ne. Hêzên opozisyonê nêzîkî Tirkî ne. Ev jî ev sinûrî li gel Tirkî. Ev ca Tirkiya û ew hêzên ku bi ser pêve ne evan deriyan ji xwe re bikartînin. Gelek cara xelkê dî jî tişêtin eger hatû matersîn ser jiyanê nebîtin yan jî bikarîtin xwe jê rizgar biketin ji ber hîn zanin rewşa emnî li wê rê neya cêgîre ev cî hindek xelk heye tişên bikarbînin lê ew deriyan ne ji pêş deriyan niha bitinê du ji wan vekirîne. Ev deriyên ku di nava Sûriyê de hene yanî ev nabine deriyên sinûrî lê deriyên revberiya Xweserin gel aliyên din yên ku destsaladar li navçeyên Sûriyê. Hîn zanin dabeşkirîne revberiya Xweser yan jî em dikarin bêjin Kurd li aliyê dî hikûmete li aliyekê dî jî hêzên opozisyonê ne. Opozisyona ku piştevaniya wê têkirin ji aliyê Tirkiye ve yan jî hinek welatên dîn weke Siûdiyê bû nimûne. Ev ca ev deriyê sinûrî em derbas bûyn muşkîleyên ew deriyê sinûrî navbera min bi cûbabê da ye di navbera hêzên opozisyona Sûriye û revberiya Xweser e. Ev deriye jî destsalata hikûmeta Sûriyê li gel hêzên revberiya Xweser li Reqqayê bi taybet jî li navçeya Tabqayê ye. Ev ca meselen alûgora tişt digehne êkû dû ji evan bajaran ji revberiya Xweser têne şandin ji navçeyên dîyên Sûriye diçin ji bo revberiya Xweser bi vî awa ye. Lê ez bibêjim ku deriyên revberiya Xweser yan jî Rojavayê Kurdistanê yên Bakurê Rojalatê Sûriyê hatîne girtin li gel aliyên nêvdewletî yan jî li gel welatên cîran gel Herêma Kurdistanê li gel Iraqê li gel Tirkiye hemî deriyên wan girtîne. Ev deriye nebitine bi hatino çûna mirovî hate bikarînan bi haletên însaniyên meselen nexweşî ne meseleyên zewacê ne meseleyên seredanan e. Ev hemî rawistiyan lê ji bilî wê jî tevgera bazirganî jî rawistiya ji ber ku bi rêjeyên zêde herçi ahekî xwarinê hebûye giring û serekî bi Rojavayê Kurdistanê ji Herêma Kurdistanê ve çû ji bilî wê jî مثلا kerestên bînasaziyê, mesela çîmentû bû, mesela asım bû ev hemî ji Herêma Kurdistanê bû navçeyên revberiya Xweser diçûn li ew jî nema ew jî hate girtin.